Hûn ser çava hatin kamîra Êzîda TV kekê Azad Sîso. Em gelek supasiya wî dikina ji bo vê xebata dikê ji bo dînê xwe û daxwaziya me ew e înşeallah musteqbelen ev televizyona bibite televizyoneke fedaî û hemî miletê cîhanê bizanin Êzidî kî ne û bizanin adet û teqalîdê Êzidiya ê çawa ne û bizanin kultûra Êzidiya yê çawa ye û bizanin dînê Êzidiya î çawa ye. Û hûn gelek bi xêr hatin ser sere û ser çava hatin û daxwaza me ji bo Êzîda TV tem û daîm serketina înşeallah. Vijaya gelî bira daxwaza me ji miletê Êzidî ew e, hemî miletê Êzidî û bi taybetî rêberên Êzidiya deema evê televizyona kiçkok bikin Êzîda TV ji ber misteqbelê zarokê me yê dînî wê evê televizyonê de ye. Îro eqeliyatê herî kiçik di alemê de televizyoneke fedaî we hen û her Êzidiyekî ku bivêt miletê Êzidî bi deng bikevit di cîhanê de, her Êzidiyekî bivêt ku Êzidiyatî piçekê deng vedit li cîhanê de, bila de'ma evê televizyonê bikin Êzîda TV. Hêviya ma ji Xwedê û vî miletî ew e û em jî teba wan ku em hemû harîkariya hevû di bikin û destê xwe bidine li gel hevû din û qeweta xwe bikine êk û evê televizyonê rakin û bikine televizyoneke fedayî. Fe milyonek însanê Êzidî, ji wan milyoneka nêzîkî 100,000 însanê Êzidî wê li Elmanya ye. Heger her 100,000 însan heyî vê herêkê yorogî bi tenê bidit, dolareke bi tenê bidit, ê bite televizyoneke fedaî ye û ê Êzidiyê me hemûyê pê serbilind bine û gelek milet hene îro cîhanê de dibêjine em nizanine Êzidî çi ne, bi vê televizyonê em ê dînê xwe diyar bine. Wekî di jî daxwaza me ji van xort û keçê me Êzidiya ew e êka li welatê xerîb, li Ewropa. Daxwaza me ji wan ew e ha jî adat û teqalîdê xwe hebin, ha jî kultura xwe hebin, ha jî erkanê xwe yê dînî hebin, ha jî Êzidiyatiya xwe hebin. Û ya duwê jî em wê dewletekê de ne, evê dewletê gelek însan ji me wê ji mirinê qurtal kirin. Belê ruhê gelek însana ji me wê ji mirinê xilas kirî. Vêje daxwaza me ji miletê Êzdî ew e li Ewropa û taybetî ji keç û xorta qanûna evê dewletê neşkênin, di qanûna vê dewletê de bimeşin, belê ne hemî tişt li gorî qanûna evê dewletê. Qanûna wan ya dewletê danî ji qanûna wan ya dewletê destûrê dewletê nederkevin, ema nêwegî di jî di qanûna dînê xwe de bin Wiha jî adet û teqalîdê xwe hebe, wiha jî libsê xwe hebe, ew libsê hûn li ber xwe dikin. Wextê hûn diçine medresa, hûn bizanin gelek tişt li medresa çêdibine bi kêrî we nayêne. Keçik, kurik, êzidî, hûn bizanin berî hûn bizewicin tiştek bi kêr we nayête. Belê hûn hûn bizanin kulturê me û ê vê dewletê gelekî dûrî hebû dine. Hûn bizanin ew însanê li vê dewletê dihatine terbiyetkirin, û li ber destê evan dak û bavê Ewropî hatine mezinkirin û ew dak û bavê em li ber destê wan hatine mezinkirin, terbiyeta me wan gelek gelek ji hev û di ferq e. Ev e tiştekî herî giring e û herî muhim e ji bo dînê me û ji bo zarokê me û ji bo sum'etê me. Gelek gelek ilimdarê me ê ke ciwamêr in û em li ber destê wan elimî ne. Û hostayên me ne û mamostayên me ne. Ewan gelek cara ji Şîxa Dîwêr ve xeber daye û gelek cara jî Şîxa Dîwêr ve xeber dane. Vêca ji Şîxa Dîwêr ve belkî gelek cara ber guhê biradera û xwişk û birayên ke dengê me çitê ji Şîxa Dîwêr ve belkî gelek cara ewan tarîxa Êzidiya xwendabit an jî qewl xwendabin an jî dengê ilimdara çobit ewan. Ema ji Şîxadî û wê ve em dikarina berî Şîxadî bi 40 salî Bi 40 salî ne kêm ne zêde yanî. Qewlek heye dibêjinê qewlê Rabîa Edewiya. Ew xatûnek bû an jî miroveke dînî bû, ehla Xwedê bû yanî îmameke Êzidiya bû Rabîa. Rabîa di wî demî de gotiye piştî 40 salî timama Şêxe wê rabir Şama û ciyê wî laliş miqama navê wî Şîxadî eleyhisselam e. Eva berî Şîxadî di karî bi xêr werta Lalişa Nûranî eva Rabîa Edewiya ev qewla gotiye. Û berî Rabîê jî. Êzidiyatî xwe digihînte ê zemanê ê îslametê ye. Berî dînê îslamê jî çêbibit êzidiyatî hebûye û êzidiyatî xwe digihînte zemanê Seyîd el-Mesîha, belê Seyîd el-Mesîh jî di dînê me de dibêjte ji ezmana hatiye xware, belê êzidiyatî berî Seyîd el-Mesîh jî hebûye. Êzidiyatî xwe digihînte zemanê Zeredeşt e. Zeredeşt ê ku eve berî 2500 sal e, an jî 500 sal e berî Seyîd el-Mesîh, heger sala kêm û heger zêde em dûr de nasekine ji ber ola me bi bedîlê sala xeber didin, bi bedîlê sala diaxivin. Vêca em êzidî gelî ciwamêra, gelî êzidiya, gelî Kurd e. Em êzidî ne bi Zeredeşt ve digirêdayî ne, hêviya me ew e ka ev êzidiyên me yî ê ke dibêjin em Zeredeştî ne, ev ê îtîqada xwe di rasta dînê xwe de xeyr bikin. Her kesekî Zeredeştî vê ser çava, rêz û îhtiramê me ji hemî diyaneta re hene. Lê ola êzidî, gelî guhdara ola êzidî çi eleqetedariya wê û Zeredeşt bi hev û du re nîne. Zeredeşt olega bi serê xwe ye. Zeredeşt dînek e. Dînekî muwehid e, dînekî cuda ye. Û êzidiyatî olega bi serê xwe ye, ew jî olega cuda ye. Feheçiyê bêjê ez Zeredeştî me, yanî ewî Zeredeştî ye. Û heçiyê bêjê ez î êzidî me, yanî ewî êzidî ye. Û berî Zeredeşt werte wicûdê, berî hingê jî êzidiyatî hebûye. Belê êzidiyatî xwe digihînte zemanê Nebî Mûsa ye. Sebeqeke qewl dibêjite roja birq û tarîstan û xumama. Tewrat dahir bû sîna ji sema, Xwedê Mûsa xelat kir bi deh rêza kerema. Yanî ev sebeqa qewl diyar dike te wextê Mûsa çûyî serê çiyayê Sîna, wextê ji Misrê derbas bûyî xwe li Behra el-Ehmer dayî, Behra Sor dayî, wextê hatî vî milî çûyî serê çiyayê Sîna û li wê derê hingê li serê çiyayê Sîna bû tarîstan û bû ewr û bû xumam û birq da û li wê derê Xwedê eb agir deh rêz li ser bera nivîsandin. Û ev îro li ba miletê cihû jî heye, ev erebî dibêjinê el-Wesaya el-Eşra û bi almanî ez bawer dikim dibêjinê die zehn Gebote. Û bi kurdî jî di qewla de dibêjit Xwedê Mûsa xelat kir bi deh rêza kerema. Eva behsa wî demî dikite. Navbeyna Mûsa û Nebî Îbrahîm ew jî şeşheft babik in. Mûsa, Mûsa kurê Umram e, Umram kurê Kêhat e, Kêhat kurê Lawî ye, Lawî kurê Nebî Yeqûb e, Nebî Yeqûb kurê Nebî Îshaq e û Nebî Îshaq kurê Nebî Îbrahîm e. Belê pênc şeş babik in di navbera her doga de ew jî nêzîkî 200-300 salî ye. Êzidiyatî xwe digihînte zemanê Nebî Îbrahîm e. Belê sebeqeke qewl dibêjite êzidiyatî li gorî vî qewlî êzidiyatî xwe ji Nebî Îbrahîm jî dibihurînte. Ji ber qewlek kerem kitew dibêjite padşê min î bi mehder û şefaet e. Wa ji Adem bûna coqet e, ji hev veqetandin 72 millet e. Bû bedîla Nûhê nebiya. Qewmek dahir bû dilê wan hebû zor kifriye, ew jî li Rebbê xwe bûne yaxî ye. Û piştî wê hêwanê, qewmek dahir bû dil da nebû xof û îmanê, ew jî xeniqîn bi ava tofanê. Eva behsa tofana Nebî Nûh dikite. Tofana Nebî Nûh jî eva berî nêzîkî 5000 sal e. Û got piştî wan bedîl e. Piştî wan bedîl e, surregê werte xwarê ji qindîl e. Evel vê derê ne fi'l madî ye, bite fi'l musteqbel e. Gotiye piştî wan bedîl e, anku piştî tofanê, surregê werte xwarê ji qindîl e. Yani wextê ev ilm hatî gotin hingê ew sur nehatibû xwarê. İlm hatiye gotin got surregê werte xwarê ji qindîl e, wê li nav da her bibit Brahîm Xelîl e. Eva di dînê me de hatiye gotin, ev ilm hatiye gotin. Vêca kekê azad gelî guhdara. Me got qewlê me gotiye surregê werte xwarê ji qindîla wê li nav da her bibit Brahîm Xelîl e. Eva qewl tenebuq kiriye berî ku ew surre werte xwarê û Nebî Îbrahîm da her bibit û dijî Nemrûdê kafir rabit. Evel vê derê ev delîlek e. Yani heger niho te tişte got sibey sibey baranê lê biket. Heger sibey baranê lê kir, mana tu gotina te ji lêkirina baranê bikevintir e. Fa dînê me ev tişte wê gotî. Vêca êzidiyatiya me xwe digihînte ewî demiye demê ê ka Nebî Îbrahîm lê de her bûyî ew jî.